Desteya Danûstankara Sûriyê ragihand ku di yekemîn hevdîtina wê li gel şandayê navdewletî yê nû ji bo Sûriyê Geir Pederson li Riyadê de çareseriya siyasî gotûbêj kir. Desteya Danûstankara Sûriyê daxuyaniyek bilav kir û tê de behsa civîna xwe li gel şandayê navdewletî ji bo Sûriyê kir. Ew xalên ku alîkar bin ji bo gehiştin bi çareseriyeke siyasî behs kirin û destpêkê de amadebûna desteya danûstandkar ji bo alîkariyê bi şandayê navdewletî re nîşan da, her wek ku çawa alîkar bûn berê jî bi şandayê din re. Da ku dem çî din winda nebe û li gor biryara Cinêf yek û biryarên navdewletî û Encûmena Ewlehiyê girêdayî rewşa Sûriyê nexasim biryara navdewletî 2254 ku mîna bernameya çareseriya siyasî û riya wê tê naskirin, çareseriyekê ji krîza Sûriyê re bibînin. Her wiha mijara destûrê jî û avakirina komîta destûrê beşek ji civînê bû, mîna beşekê ji proseya siyasî ya danûstandina û vekirina riyekê ji bo encamdana rapirsiyekê li ser reşpelga destûrê weke pêşengiyekê ji bo veguhestina siyasî ye. Di daxuyaniya desteyê de her wiha hatiye, Divê kar were kirin li ser avakirina baweriyekê di destpêkê de rizgarkirina girtiyan û revandiyan û diyarîkirina çarenivîsa bêseroşwênan û rawestana binpêkirinan li hemî navçeyên Sûriyê û helgirtina berpirsyarîtiya êş û azarên penaber û koçberan û bi taybetî ewên rastî jiyaneke zehmet li kampên derbederiyê û penaberiyê tên. Şandeyê nû yê navdewletî ji bo Sûriyeyê berî civînê ji bo Serokê Desteyê Dektor Nasir Herîrî tekez kiribû ku ew ê danûstandine aktîv û avakirî ji bo krîza Sûriyê bike û dê bi mifa bin ji bo pêşeroja Sûriyeyê. Pederson ji dezgehên ragihandinê re ragihandibû ku ew ê dest bi danûstandina bi aliyên krîza Sûriyê re bike piştî vegera wî ji Şamê. Şandeyê navdewletî nû ji bo Sûriyê Geir Pederson guh li nerînên Desteya Danûstankara Sûriyê girt û tişta ku dema borî de li ser qonaxên cuda hatibû kirin ji devê desteyê bihîst. Ji aliyê xwe ve jî Doktor Nasir Herîr pêşwazî lê kir û li ser Twittera xwe nivîsîbû, Em bi xêrhatina Geir Pederson dikin û em bi hîvî ne ku ew bikare wan astengên ku hatibûn pêşiya şandiyê berî wî derbas bike.